بله میران هاجم بچنا بازار استانبول هفکاری من محمد سانری راپورتک آماده کنه دام پک ببینین کرم کن. Contemporary İstanbul CI organizasyoneke mezin ya hüneriye 13 sale bankaya ki ya Türkiye ya binave Akbank'e sponsoriya ve organizasyona hüneri dike. Contemporary İstanbul cara 13 fuara hüneri İstanbul'e vedike. 54 galeriyen ve neyaniyen biyani jidinavde 83 galeri 400 جه هنرمندین بیانی 605 هنرمند دب 2000 برهمین خو بشداریل و فواره بکن. یک جه هنرمند دنه هموی ده نافدار هنرمند کرد احمد گنش تکینجی به خبات و کارکی خوی طیبت بشداریل و فواره دکن. ناو کار احمد گنش تکین جورا نمریه. Keremkin emjui guhdari bikin ka efkarevi te çuate. Fikir ser destana Gılgamış derket. Destana Gılgamış'ta dehep mitolojik çiroki hene ev gelek taybeten ev nemirini tufan servi befikrim. Payda la Urfa'ya Göbekli Tepe heye. Göbekli Tepe burada ev vaki tapınağı ezidiya. Çünkü formavi sertaveye. Usa bu fikri min navidani oda nemirani. Payda zohti küçüm ecm dest peynekir ez çüm Kürdistan Laleşe tapınağı ezidiya de limili rastı mahriki raşeye. Min çirokavi pır limi tesir kir. Bütün ev mar vakti tufana Nuh uye kelek ku gemiya tede ekutube. Av tikevi ve tofanide mar bedena xo ve kule digre ica insaneti xlas kiriye. Loma hürmet jbuyi çebil. Dünyada tevd mitoloji diye. Yani ev form servi hate çekirin. 4 sal fikrim bir 4 salda paydaşı sağlık komple karevi sağlık çekirir. Koç hayvan aleme hayvanı tef evet kuketne gemiya Nuh wan temsili koç men çekir. Ser insaneti tef. Yani yak kloç ser hayvana ser insanajı insaneti yere. Forma tufan şeydi be. Nizki bir suda hazar perçe behevrahatiyet çekirin. İşte Türkiye ve here ali Dubai, Azerbaycan payda Avrupa'ya here Almanya, Macaristan, İtalya payda Amerika heye, İngiltere heye. My name is Nilufar Banisat. I'm based in Paris. Navê min Nilüfer Benisat. Ji Parîsê beşdar dibim. 2 sala karê fotografiye dikim. Ev rêzewêneyekî min ên ji xewliya ne ku bedena mirovî dinixîn min. Wekî îmajek ya sensorê ne. Dikarim bi hêsanî li her derê nîşan bidim. Mirov wan bi kar tînin başê diavêjin. Ew ji şûncihê wan e. Ew wêneyên abstrakin herkes dikare tiştek û bibîne jê de. Yeah, thank you. Navê min Alcan Nevlêvîcî. Ez hiperrealîstîk dişuğlim. Le Merselê min jî li vî dînê li şer pir dibin. Le ez jî vî durumê pir rahatsizim. Ez dixwazim ki xelk bira kêfxweş be, bira derdî xwe, meseleyê xwe li zimanê xweş tên ke. Hello, my name is Isabella Sedika. I'm an artist from Berlin. Navê min Isabella Sedika ye. Hunermendeka ji Berlînê me. Ez li hal İstanbulê ji bo pêşkêşkirina xebatên xwe yên nû ew wêneyên hûn dibînin hemû bi teknîka kevin ya ku jê re dibêjin teknîka Venîsa hatine amadekirin. Ji 25 parçan pêk bi teknîka zîv, zêr, zengî hatine çêkirin. Ev bergehê ku me li vir dayiye diger ronahiyê dibe wekî mîrekekê. Temaşevan çi jê derxin serbest in. And they're like murals. İşim neden Nasır Erba? Navê karê min en Nasirê Erbabe yani agir heva û ave.
ev elementên wateya deyndikê xwezayê. Dema ku feylesûfan xwestiye ku wateya ke binyat der bidin xwezayê, bi van her çar elementan ravekirine. Min jî ji van agir bijar. Ji ber ku kontrolkirina agir pir zehmet e. Ji destpêka şaristaniyê heya niha, her tim kur û keçên mirovan bi kontrolkirina agir şaristanî berdewam kirine. Ez jî li vir agir bi pişkiyê kifrîtê dixim, serederiyê li agir dikim û cihê ku agir li ser kaxitê hiştiye nîşan didin. Performans ev e. İsmim Fısret Kendirci. Di hema demê de ez sekretera Komeleya Navnetewî ya Hunerên Plastîkîm. Navê berhema min ya ku li vir hatiye pêşkeşkirin, derî ji mal de tên vekirine. Min ev vêne bi mabesta ku mirov bêyî ku bifikire ka kîjan mirov ji çi dîn, ziman, binyat û baweriyê ye di arîsteyeke kûr ya mirovî de binêrê çêkiriye. Bi navê mirovahiyê, bi navê xwezayiyê, bi navê hemû planetan ger em li xwe vegerîn bi deriyên di nava xwe de binêrin di dinya bo jiyanê bibe cihekê hêj ciwantir. Seydi Murat Koç ismim. Fuarın atmosferi müthiş ilerliyor. Acayip bir kalabalık var. Cevê fuarê gelek bi kerecane girsiyeke zêde eleqeyeke mezin heye. Karê min jî yê li vir wekî hûn dibînin mirovekî serkûvî ye. Biçekê bi referansek kîç e. Wekî xuya dikê xetên wî yên zirzelamanin. Di formekî bürokratan de ye. İroniyeke ya bi vî rengî heye. Biçekê jî bi galteyî ye. Adamda gördüğünüz gibi biraz maskülen bir tavrı. Contemporary İstanbul cara 13 fuara hunerî li İstanbulê vedike. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.